Bi hatina werza çandiniyê çavê cotkarên Rojavayê Kurdistanê li nirxê ceh û genim e. Tê zanîn ku li ser xaka Rojavayê Kurdistanê hemî corên çandiniyê lê dibe, weke ceh, genim, nîsk, nok, pembû û darên zeytûnê û henarê û fistiqê jî lê dibe. Lê cotkarê Rojavayê Kurdistanê ji nirxê ku PYD ragihandiye nerazî ne û dibêjin PYD havînê dema çinînê bi lêre ji me dikire û payîzê dema çandiniyê bi dolar difiroşê me. Cotkar Mistefa Hemî ji ARK'ê re ragihand ku bi hatina werza çandiniyê nirxê mazotê û kelûpelên traktoran kêm û giran dibe ku ew her hektarekî bi 15,000 lêreyê Sûrî cot dikin, ji bilî nirxê ceh yan genim. Her wiha nirxê semadê jî giran bûye, lê ji ber giranbûna kelûpelên çandiniyê gelek ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê biryar standine ku zeviyên xwe neçînin ji ber nebûna qazancê. Tê zanîn ku Rojavayê Kurdistanê bi çandiniyê tê naskirin ku zeviyên çandiniyê bêhtir ji 18,000 kîlometr çargoşe ye. Genim 1.4 milyon ton e, wate 37 ji sedî ji berhema Sûriyê salane ye. Pembû 273,000 ton e, wate 39 ji sedî ji berhema Sûriyê salane ye û bêhtir ji 15 milyon dar li Rojavayê Kurdistanê hene, wate 23 ji sedî ji berhema Sûriyê salane ye. Berhema zeytûnê bi tenê 750 milyon dolarê Amerîkî ye. Genim 372 milyon dolarê Amerîkî ye, pembû 230 milyon dolarê Amerîkî ye. Berhema çînînê li Rojavayê Kurdistanê nêzîkî nêvî berhemê Sûriyê bi giştî ye. Tê zanîn ku di sala 2019 de agir bi bêhtirî 53,000 hektarê welatiyên Rojavayê Kurdistanê ket û li bajarê Kobanî bi tenê bêhtirî ji 13,000 hektar hate şewitandin. Di sala 2020 nêzîkî 65,000 hektar hate şewitandin, bê ku tu qerebûkirina madî ji welatê re were pêşkêşkirin. Tevî hebûna serwet û sirûşta deverê, gencên Rojavayê Kurdistanê penaber û derbiderê welatên derdor dibin ta ku nanê rojane peyda bikin.